Bêhîna lîstokantê Ahmet Aktaş pêvajoya çareseriyê bi germî dest pê kiribû. Lê di van her du mehên dawî de hinek sistayî û xemsarî tê xuya kirin ji aliyê dewletê ve. Bi avakirina komîsyona meclisê re hêviya pêşketina pêvajoyê zêdetir bû. Hinek gavên pozîtîv kêrhatî jî hat avêtin, lê weke ku Eqlê Jor ji Numan Kurtulmuş re got gavên xwe sist bike. Yek ji nîşana wî ya negatîv a Nêrînî helwesta wî ya li dijî dayîka ku bi zimanê Kurdî axivî bû. Her wiha gotina Tirkiyeya bêteror jî li ser zimanê xwe navêje. Li serê gotin û binê gotinên xwe vêya weke benîştbicû vedibêje. Li pey wê Recep Erdogan jî dîsa dest bi qebetayîtiyê kir û gotinên tal û tu jî rêz kir. Nizanim hege şûr ji kalanê qalîkê xwe derkeve, carek din venagere kalanê xwe û êdî xêr di qelem û kelamê de namîne û her wekî din. Devlet Bahçeli jî dibêje bila Abdullah Öcalan careke din bang li YPG bike ji bo ku çekên xwe deyne û her wekî din. Weke ku beşdarbûna CHP ya komîsyonê jî nerazî bin, lewma êriş û gefên ser vê partiyê dijwartir û xetertir dikin. Bendewarî heye ku piştî êrişa ser navenda Stenbolê êrişê ser navenda giştiya CHP jî bikin û bi tevahî qewimê bavêjin ser serok û teva rêveberan. Ev jî nîşaneyeke ku ji bo xebata komîsyonê were lawaz kirin û ev tê wateya ku di encama vê pêvajoyê bidin rawestandin mîna pêvajoya berê. Çûn û hatina İmraliyê heyvekê dan rawestandin. Li goreyê gotinên destpêkê wê rêya İmralê bi tevahî bihata azad kirin. Helbet tedbîrên ewlekariyê wê werin stendin. Li belê wê astengiyên li ber hevdîtinên birêber Apo re bi tevahî bihata rakirin û êdî wê kariba azad danûstandin pêkbanî ba. Li Bakur, Başûr û Rojava bi tevahî diviyabû di çarçoveya cewherê pêvajoyê de hewldanên kêrhatî û pozîtîv bihêsanî pêk hatibana. Lê mixabin her çend di destpêkê de hinek gavên êrînî hatibin avêtin jî di vê dema dawî de hema ev jî hatin rawestandin. Berova jî li pir cih û erêman hewldanên xerabkar pêk hatin. Wekî mînak li dijî nişteciyên Şingalê, Mexmûrê, Eşrefiyê, Şêx Meqsûd û her wekî din helwestên xerab pêk hatin. DYA hem dibêje em ê hejmara neferên xwe yên leşkerî li Rojava kêm bikin, hem jî konsolosa wan a Hewlêrê girîn dibêje em ê li Herêma Kurdistanê karê xwe yê bazirganê xurttir bikin. Herkes zane ku parastina vî karî hewcedarî bi hêza çekdariya xurt heye. Li aliyê din jî dibêjin hege li vira amadekariyên leşkerî nebin, bi taybetî li ser hevkarî û têkiliyên xwe yên bi hesedê re vê gotinê bikartînin, wê Daeş dîsa bihêz bibe. Colanê neçû Parîsê û li wira beşdarê hevdîtinên li gel Mazlûm Ebdî nebû. Tê gotin ku dijberî vêya hewldan heye ji bo enekesê bikişîne Şamê û li gel wan rûnê. Ev jî tê wateya şantajekê ya li dijî hesedê û rêveberiya xwe ser. Her wiha piştî gerandina wî ya li hinek dewletên navdar ên Ereban mîna Siûdiyê îca niha wî dikişînin Washingtonê jî. Macron li pey vê bûyerê Mesûd Barzanî ve xwend Parîsê û Mesûd li vira hinek gotinên balkêş kir û got hege êrîş were ser Rojava ji bo biçin hewara wan ez ê fermanê bidim pêşmergeyan û berê wan bidim Qamişloyê. Li vira divêna kokiyên navbera siyaseta Fransa û hinek dewletên Ewropayê din a li gel siyaseta DYAyê jî neyê ji bîr kirin. Ji van mijarên balkêş bêhna siyasetek genî û kirêçiyê tê. Ma gelo nabe ew Eqlê Jor bixwaze li van dewletên mîna Iraq, Sûriye û her wekî din rejîmên wan jî mîna Efxanistanê ra destê cihadîstan bike. Heta li Tirkiyê jî bi destê AKP heman sîstema cihadîst a fermîsaz bikin ku ji xwe rejîma heyî bi heman zihniyetê ev 22 salin Tirkiyeyê birêve dibe. Guman heye ku lewma destên xwe ji desthilatiya Recep Erdogan nakişînin û dibe ku temenên rejîma wî dirêj bikin û van rejîmên cihadîst hemûyan bi hev vegirêdin û Recep Erdogan jî bike koordînatörê wan. Wisa diyar e DYAyê û hevalbendên xwe bi karanîna van şêwazan û hinek şêwazên din ên cuda cuda bi hevpeymanên Brahîmî, İsraîlê û dewletên Ereban weke eniyeke li hev kom bike, li aliyê din bi zihniyeta cihadîstan Tirkiye, Iraq û Sûriye jî bikişîne rex vê eniyê. Li aliyê din bi zihniyeta cihadîstan Tirkiye, Iraq û Sûriye jî bikişîne rex vê eniyê, lê pey wê jî heke karibe hêza Kurdan jî bikişîne ba xwe êdî wê bi hêsanî karibe êrişî Îranê bike û hilweşîne rejîma îmamên Şiayê, îdamîstên Îranê.
بله وسا دیاره جبو تفگر آزادیا کردستانی بکشینه خدمت سیاست خو گلک زحمتیان دکشینن. سدمین سسکرنا پیواجوی جی تهدیدین رجب اردوغان و نراوستاندنا ایریشین سرگل کردستانی و لسر هر سه پارچین کردستانی جی اوه. دا کل همبر ریبر اپو دستین خوی بازار سیاسی خورتر بکن. هلبت کمانا سرکفتنا وان خیاله. بلا اف شیروه وکه دیتنک رشبینی نی دیتن. بلش بو آماده کاریان خورتر. حوچه داری به حشکاریان جهیه. بگمان نویندا بازار سیاسی و پیشنگ پیواجوی ریبر اپویه. لو مجبو خورد کرنا دست ریبر اپو ده بازار پولیتیک ده دوی هم تفگر و هم بگشتی گل ولاد پاریز کردستانی هین خوردتر، هین پر شواز و هین پر رنگ بخبته.